Belê temaşevan û bînerê me ezîz, di dîroka Şoreşa Rojavayê Kurdistanê de ku jinan pêşengtiya wê kir, yê ku canê xwe jî feda kirin û yê ku ji bo azadiya welat xwe kirin mertalê zindî, dîsa jî jin bûn. Di meha cotmehê de salvegera du jinên qehreman, du jinên tekoşer ku bê navber ji bo Şoreşa Rojavayê Kurdistanê bi ser bikeve kar û xebat dane meşandin û di encama wê de jî canê xwe feda kirin. Yek ji wan Şehîd Hevrîn Xelef bû ya dîtir jî Dayika Eqîde bû. Niha jî em mêvanê Dayika Suad in, Dayika Şehîd Hevrîn. Em ê bi hev re ku em niha di rojên salvegera em bibêjin hedefgirtina Şehîd Hevrîn de jiyan dikin. Lê wan fikir dikir ku Hevrîn bikin armanc wê tekoşîna jinan kêm bikin yan jî wê lawaz bikin. Lê me dît Hevrîn yek şehîd ket lê bi hezaran Hevrîn careke din ji dayik bûn û wê xeta Hevrîn dewam bikin. Belê adê destpêkê ji bo we dem baş û em bibêjin di salvegera Şehîd Hevrîn de careke din serê we sax be. Em jî dibêjin hûn bi xêr hatin, ser ser û ser çava hatin. Em hewa jî spas dikin ji bo sersala Hevrîn. Hûn wextekî xwe bi me re veqetînin û em bi hev re ji bo Hevrîn gotûbêje bikin û em dinyayê jî bidin naskirin ku heqî li kû de heye û neheqî jî li kû de heye. Belê. Yadê dewleta Tirk a dagirker ku her kes zane ku piştgirtiya yekser ya em bibêjin çeteyan dike yê ku di aliyê lojîstî û em bibêjin di hemî waran de dewleta Tirk em bibêjin piştgirtiyê dide li wan. Me got jî em di wan rojan de jiyan dikin ku em bibêjin di wan rojan de êrîş li ser Serêkaniyê hebûn, herêmê me rastî êrîşan dihatin lê dewleta Tirk di êrîşan de û dema ku bajaran dagir dike yekser berê xwe dide jin. Û yek ji armancê wan jî Şehîd Hevrîn bû ku siyasetmedareke Kurd ji bo aşîtiyê, ji bo wekheviyê kar û xebat dida meşandin. Hûn ji bo vê destpêkê çi dibêjin? Ji xwe ji bo vê em çi dibêjin 2098 demê dîlgirtina Rêber Apo yanî weke biryarekî ji xwe re daniye û bikiriye bernamec. Her sal nehê cotmehê de Divê tiştekî bikê ku tiştekî giranbiha ku heta ku dilê wî rehet bibe û pê ew xwe qaneh bike. Ji ber welê nehê cotmehê 2020 Hefrîn Xelef hêdî kir hedef ji xwe re ji bo hedef û armanca wî û rehetkirina dilê wî. Ji ber welê Ne ku tenê ew car bî kemîn pêşiya Hefrîn Xelef didanîn. Yanî kemînekî ku pêşiya Hefrîn Xelef danîn ewa xwest şexsê Hefrîn Xelef de îrada jinê bişkîn. Ewî xwest şexsê Hefrîn Xelef de jinê bê îrade bikin, bê bawerî bikin, bê moral bikin. Lê qey ewî nezanî ku her şehîdik dikevê û her jinik li kû dê bê dibêjê ez Hefrîn Xelef im. Ji ber wek ku qaşo ew dibêjin edaleta we ya ku dibêjin dinyayê bela kirin û hatî naskirin hemî derî siyasetmedara re vekirîne ku siyasetmedar karê xwe bidin meşandin ji ber wacîbatik yê siyasetmedara heye goravik ya we heye wê gorava xwe pêk bîn. Hedef û armancê xwe pêk bîn. Lê ema bêedaletiya dinyayê, neinsanetiya dinyayê hêdî ew sînorê ku pêşiya siyasetmedara hatî vekirin şûna Ew rêya li pêşa we hatî vekirin ema miqabilî wê kemîn e. Kemîna hêdî li pêşa wê didanin. Dixwazin dengê siyasetmedara ji dinyayê qut bikin ku jinê şiyar nekin, ku li ser heqê jinê newê sekinandin, ku jin bimînê bê wicûd, jin bimînê bê moral. Ji ber welê dazdehê heyva deha de kemîn pêşiya Hefrîn Xelef danîn û sûcekî şer di heqê wê de hate kirin. Hingî hêdî li siyasetmedara jî nepirsîn û li edaleta ku ewa bi xwe jî danî nepirsîn û biryara ku wa dayî xwedî li biryara xwe jî derneketin. Belê adê ger îro em li dewleta Tirk meyze bikin û çeteyê qaşo ku dibêje em îslamiyetê diparêzin yan em îslamiyetê em bibêjin temsîl dikin. Lê dema ku em bibêjin di îslamiyetê de jî ev heye ku gereke kesê ku wefat kirî hirmet jê re were dayîn. Lê dewleta Tirk vê yekê binpê dike. Me dît bi çi wehşiyetê em bibêjin şehîd Hevrîn hate şehîdxistin. Ji ber heger ku dewleta Tirkî edaleta wê heba, Hevrîn Xelef xwe şehîd netêxistin. Heger ku edaleta ku kesê ku destekê didî dewleta Tirkî, yê ku dewleta Tirkî bi quweta we vê tiştê xirab dikê, heger ku ji wan ne piştrast ba, kemîn pêşa Hevrîn Xelef nedidanîn. Ew dixwazin me got dengê jinê bigirin, dengê jinê li cîhanê qut bikin. Lê ema hedef û armancên dewleta Tirkî ji ber di ezayê wê de mektuba dewleta Tirkî ji min re hat. Tirkî nivîsî bî, xalê wê mihamiye wergerand erebî. Anî nîşan min kir got ev çend sal e û taybet ev çend heyv e. Yanî sala gihaye heyva lê hêdî bi lez ku em vê elem emeliya li pêşiya me me pêk anî em tê de necihîn em pêk bînin lê îro emeliya me bi ser ket em vê emeliyê de necihîn. Hingî edaleta dewleta Tirkî mal kû dê. Lê bila bizanê heker ku quwet ji quweta dewleta Tirkî meztir nebê dewleta Tirkî li hember wê quwetê şer nake û va biryara jî li hember wê quwetê nadê. Heger ku quweta jina Kurd nedîtiba, hedef û armancê ku jina Kurd berê xwe bidiyê nebirba serî û tişta kirî di mijarê de û kirî di nîqaşê de pêk neanîba û ne xwedî mebde ba û ne xwedî quwet û moral ba, Dewleta Tirkî jî li hember jinekî welê nedikire. Ji ber dewleta Tirkî ne niha li hember jinekî tenê welê kiriye. Li hember fikirekî, li hember îradekî, li hember bawerîkî, li hember quwetekî ji quweta wî meztir. Li hember wê ev bûyera heya şexsê Hefrîn Xelef de sûcê şer pêk anî. Ewa got wextê ku em Hefrîn Xelef tine bikin wê jin gava şon de bavêje Wê bê bawerî bibe, wê bê îrade bibe, lê di şexsê Hefrîn Xelef de belkî navek bî. Navek yê Hefrîn Xelef hebî, lê ema Hefrîn Xelef ne ew nav e Hefrîn Xelef e. Hefrîn Xelef fikir e, îrade ye, bawerî ye. Ji ber welê bi hezara destê xwe bilind kirin miqabilî dewleta Tirk, Jê re gotin, Em in Hefrîn Xelef gava şûnde navêjin em ê tekoşîna Hefrîn Xelef bilind bikin. Heta em bikin hedef û armencê Hefrîn Xelef li pêşiya xwe danî, em bikin we hedef û armenca. Ya dê eqîde em kanin mîsalkî bidin. Dengê wê ji min re hat. Ji hevala Esma re dibêjê. Dibêjê Esma dibêjê ha dibêjê keça ya dê Suas şehîd ket pepo wexleyê ciya wê bimirê ew keç tinê heye. Wehîde jî ne dibêjê erê. Dibêje dikana xwe em herin meydana azadiyê hege hinik hevalê me hebin em ê herin lê hege kes nebe ez û te em ê çin. Roja dî eyn wê rojê hate cem diya Hefrîn Xelef got em sibe diçin piştgirtiya serê kaniyê wekû mertalê zêndî aşîtiyê ema mixabin neensanetiya dinyayê qesfên wa hova Wa bê ujdan û bê damîr e, cinazê ya dê Eqîde jî ji wir ve hat. Rojek neqeba wê û Hevrîn Xelef de ye. Ema jinekî emir mezin got, Dewleta Tirkî va ez ji te re isbat dikim ez Hevrîn Xelef im. Va delîlê têxim destê te de te du Hevrîn Xelef tine kir, îro ez Hevrîn Xelef im serî li himber te nadanim. Û ez gava şonda neavêjim. Ji ber hêdî jinê roj bi roj tekoşîna xwe bilind kir û roj bi roj bersiv da dewleta Tirkî ku ji ber qene tu bizanî em ê mafê Hefrîn Xelef bi dest bêxin hedef û armancê wê li pêşiya xwe danî em ê bikînin serkeftinê. Em ê bihêlin ku ew rehet serê xwe danê gorê de. Em ê bihêlin ku hedef û armancê wê were pêkanîn wekû wê divî. Wekû tişta ew ê kirî hiştî nîvê rê em ê ser de timam bikin, em ê bikin dawiyê, bikin azadiya jinê. Ji ber welê Jîna Emînî bersiv da dewleta Tirkî, Jin jiyan azadî. Wextê ku banga Jîna Emînî Jin jiyan azadî. Hêdî bersive ji dewleta Tirkî re ku tekoşîna Hefrîn Xelef bilind dibe û Hefrîn Xelef partîk ava kir neqiba biratiya gela de. Ji ber ku ew partiya Hefrîn Xelef ava kirî bi heyva pê re mijûl bî. Mal bi malê wa gera nîqaş wa re kir. Gund û bajar civîn ji wa re çêkirin. Heta 2018 konferansê Partiya Pêşerojê danî û hate hilbijartin Emîn Amê Partiya Pêşerojê. Hêdî yekî welê kelemê çavê xayîn û bêbexta ye çavê neyara ye. Lê tenê tişta herî mezin ku Kurd tevil vê xiyanetê dibin. Mixabin ku Kurd tevil vê xiyanetê dibin. Par hatin muqabele min re kirin ku ev ê ku teslîm destê dewleta Tirkî bî ço sewtê xwe da dewleta Tirkî û mertebek mezin dayê û destê wî di xwîna Hefrîn Xelef de heye, Hefrîn Xelef şehîd êxistiye. Min got ew kesê ku xwe firotî bi pere malê dinyayê jê re bêjin here diya xwe û bavê xwe jî bikuje mecbûr e wê herê wa bikujê. Ji ber çiku perê xwe standine. Xayîn ketiye. Hêdî tiştekî ji bo insanetiyê pê re nemaye. Hemî tiştê ku li cem dewleta Tirkî mezin wê niha bidiyê. Lê heta şuxlê wî pê xilas bibe fîşekî wê serê wî de biteqînê wê pîsîtî serê xwe jî danê. Lê ema tinekirina Hefrîn Xelef tenê cismiyen Fîzîkî di nêv me de çû e. Lê ema fikir, berxwedan, rih, raman, tekoşîn di nêv jinê de ye. Bûye remzik ya jinên cîhanê hêdî. Bila bizanin. Îro meyze dikin bi hezaran hevrîn çêbûne û ji dayik bûne. Me meyze kir yanî di şehîdkirina Hevrîn Xelef de bi sedan zarok piştî wê çêbûne û navê Hevrîn rakirin. Heger ku Ez ê hatibam ser wê. Heger ku ewî tenê got Hefrîn Xelefek e, ji ber wê min got Hefrîn Xelef ne şexs e. Ne ku Hefrîn tine kirine jinekî kurd e, na. Ne ku Hefrîn tine kirine Hefrîn Xelef e, Emîn Amik yê Partiya Pêşerojê ye, dîsa na. Lê ewî gotiye jineka berxwedêr e. Xwestiye fikrê jinê hinda bike, lê bila ew bizane dema niha bi hezara ji Ewropa bigire heta bi Îranê li her çar parçeyê dinyayê Hefrîn Xelef sada çêbîne. Wê rojek were wê bêjin Hefrîn Xelef ev berxwedan kiriye û Hefrîn Xelef sûcekî şert heqê wê de hatiye kirin. Em ê niha tol û heyfa wê hilînin, ez im Hefrîn Xelef Erdogan eve ez hatim. Eve ez hatim, axa me ye û welatê me ye û ti tiştê te jî li ser vê axê nînin. Ha niha keçekî li Helebê, sefa şeşê ye. Piştî Hefrîn Xelef şehîd ketiye, çûwe nifûsê, navê xwe daniye Hefrîn Xelef. Û gotiye ez Hefrîn Xelef im. Ez ê sefa şeşê me, ez ê berdewam bikim heta ez medresa xwe xilas bikim. Li ser kursiyê rûniştiye û tawla daniye pêşiya xwe û kitêba xwe jî daniye pêşiya xwe, sûretê xwe girtiye ji min re rêkiriye gotiye ev e Hefrîn Xelef. Ez ê mezin bibim û ez ê medresa xwe xilas bikim, ez ê li ser kursiyê rûnim, tawla Hefrîn Xelef wê li pêşiya min bê. Dengê xwe gihandiye Erdogan. Gotiye ez Hefrîn Xelef im. Ji ber welê Hefrîn Xelef ne hêdî yan keça min e, yan keça yekî ereb e, yan keça yekî dî ye, yan keça yekî mesîhî ye, yan yan jinekî hemî ol û dîn û mezheba ye. Hefrîn Xelef fikir e. Hefrîn Xelef tekoşîn e. Hefrîn Xelef berxwedan e. Hefrîn Xelef îrade ye. Hefrîn Xelef siyasetmedar e. Ji ber Emerîka ji min re got, Got, got Erdogan bi xwe, ne got destê min jî tê de heye. Got Erdogan min ho yekî weke Hefrîn Xelef tine dikê. Min got na te tine kir berî dewleta Tirkî. Min got te tine kir ji ber ferqa di neqeba te û Hefrîn Xelef de cihê lê şehîd ketî, tu mitrê danî bila 20 mitir bin belkî hene nînin, belkî deh mitir jî nînin. Ew qesfê teyara hatin li wir danîn û ew mît û emîr ji wa gund û dera derketin Hefrîn Xelef Kirin remî risas kirin. Hefrîn Xelef hingî nazik bî tenê destê wê girtiban nezma wê girtiban wê canê xwe ji dest daba. Destê xwe danîban ser hêlma devê wê wê canê xwe ji dest daba. Lê heger rêya mermîkî yê wayê dî heba canê Hefrîn Xelef wê ew jî berdabanê. Lê Hefrîn Xelef Remî Risar kirin sûcekî şert heqê wê de hate kirin. Ji derve ne insanetiyê çiqa kîna wê li himbe di zikê wa de hebî. Çi kiribî? Kêrikik pê re hebî, kuçik avêtbî dewleta wa, dawa dewletik ya wa kirbî, dawa mafik yê wa kirbî, hefqa dinya dawa mafê xwe dike, ew jî dawa mafê insanetiyê kiriye. Dawa biratiya gela kiriye. Em insan in di Sûriye de ne, em dixwazin Sûriyekî azad, miletekî azad bi kurdê xwe, bi erebê xwe, bi tirkomanê xwe, bi çarkesê xwe, bi êzîdiyê xwe, bi mesîhiyê xwe, hemî ol û dînê mesîhiya, bi misilmanê xwe li ser axa xwe jiyan bike. Tenê hedef û armancê Hevrîn Xelef ev bî. Lê ew in yê ku dijî insanetiyê û dijî mirovahiyê û dijî biratiya gela ji ber berjewendiyê wan şexsî nehiştin ku hedef û armancê xwe bibê serî hew karîn daqurtînin. Min bi devê xwe ji Amerîka re got. Min got ji ber hewa dizanî ku civîna hewa li Ewropa çêkirî li Amerîka çêkirî ku Hevrîn Xelef hewa Vexwendibî werê di wê civînê de hazir bibe hewa dizanî Hevrên Xelef wê werê wê civînê bikarê civînik ya biratiya gela. Wê bikorê wê bi civînê bikê civînik ya wekheviya insanetî û mirovahiyê. Ji ber hewa berî civînê bi çend roja hewa tune kir tenê te te sûretê wê danî ser kursî kaxeza mayê çi bêjê hewa. Ji ber welê Hevrên Xelef tune kirin. Ji ber welê hedef û armancê wa ji ber qene biratiya gela bi ser nekevê lê bila ew bizanin biratiya gela tê berdewamkirin û wê biratiya gela bi ser bikevê wê hedef û armancê hemî şehîda û taybet hedef û armancê Hevrên Xelef jî wê bikin dawiyê û wê serkeftin ya Hevrên Xelef bê wê ya fikr û felsefa Hevrên Xelef bê, wê ya hedef û armancê Hevrên Xelef bê, wê pîs û xayîn di erdê de herin xar û tenê jî li pêşiya me ya mayî zêdeyî berxwedanê pê ve nînin, em jî dibêjin berxwedan jiyan e û ez jî wek dayika Hevrên Xelef û wek hevalek ya Hevrên Xelef ku heft sala min û wê bi hev re xebat kir, Ez jî dibêjim ez soza xwe dîsa pê re nû dikim. Ez dibêjim heta diropik xwîn canê min heye ez ê vê tekoşînê berdewam bikim heta bikim hedef û armancê hemî şehîda û taybet bikim hedef û armancê şehîd Hevrîn Xelef. Ez dibêjim şehîd namirin, şehîd namirin, şehîd namirin û ez dibêjim bila serê Partiya Pêşerojê sax bê. Helbeten miho gava ku serkeftinekî welê mezin Biratîkiya gela werê mezin, miho şoreşekî welê mezin ava bikê, miho partîkî welê mezin ava bikê, ji bo partîkî welê bi qîmet û welê bi hurmet û biratiya gela werê avakirin, helbeten canên giranbiha jî jê re lazim in. Canê Hevrên Xelef jî ji bo Partiya Pêşerojê bî dehye, ez dibêjim li wa pîroz bê û serkeftin ya Partiya Pêşerojê bê û silav hezar silav ji vê dê heta Heçî cihê ku Partiya Pêşerojê lê xebat dike bi navê Şehîd Hevrîn Xelef û navê Dayika Hevrîn Xelef silav û hezar silav li Partiya Pêşerojê û serkeftin ya Partiya Pêşerojê bê û ya hemî şehîdê me yê insanetî û mirovahiyê bê, serkeftin wê ya me bê. Belê temaşevan û bînerê me yê ezîz, ji Hevrîn heya Zeyneban, ji Zeyneb heya Jîna û ji Jîna heya Gulîstanan, Tekoşîna jinan bê navber bi slogana Jin Jiyan Azadî dewam dike. Li vir jî em xatir we dixwazin. Em gihiştin dawiya dosya xwe, her şad û bextewar bin.